Erê min got Hesenê dê me zoxle bi dengikî bang kir got dilê min dêre law dêre law dêre law dêre law dêre. Ê lê dotmam serî min bi qurbanê dilê min ji te re dêre lê dêre lê dêre lê dêre. Dotmam serî min bi qurbanê min got tek têkeve naxire derxe ji min re hest bikî nêrey. Ê lê dotmam serî min bi qurbanê tu bi destê min de wê ez pînêrey ez pînêrey. Ez ê derkevim ji bajarê Îdîamanê berê xwe bidim bajarê Helebê. Wez ê kom kim law esker û şêre law şêre law şêrey. Ji bajarê Helebê ez ê derkevim herim bajarê Şamê dîsa kom kim. Lê lê dotmam serî min bi qurbanê êl û eşîre êl û eşîre êl û eşîrey. Lê lê dotmam serî min bi qurbanê wele ez te nadim qurban te nadim. Eger Temir Paşayê min la were serê min bifirîne qurban bifirîne bifirîne oy oy. De loy loy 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 Serê bizmamê min qurban o de loy loy. Erê niha jî me parçok ji dengbêjiya Hesenê Dêmezoğlu got. Hesenê Dêmezoğlu jî te di vir de apî kal Hesenê Dêmezoğlu û dotmama Hesenê Dêmezoğlu li derê ye. Têle Eyşa Nanarî. Radibe Hesenê Dêmezoğlu di şerekî de birîndar dibe. Hede ji hal dikeve, hê dima taqetê wî namîne. Te wextek derbas dibe, Temir Paşayê Milî mektûbekê ji apê kal re dişîne, ji apê Hesen Dêmezoğlu re dişîne. De apê kal jî bi umir mezin e, dibe Hesen yarim were vê mektûbê ji berîkên min derxîne, çavê min nabînin hele. Vê mektûbê ji kê hatiye, çi tê de hatiye gotin hele, ka ji min re bêje. Hesenê Dêmez tê wê mektûbê derdixe, demê mektûbê dixwîne, dizane di hundir mektûbê de çi hatiye yazmîşkirin. Demê mektûbê dixwîne di ber re hêstira dibarîne. Apê kal lê dinere dibê eceb Hesen çima digirî? De têle Eyşana Narîn jî ji wî alî de tê lê dinêre dibê pismam tu çima digirî? Kal çend hundir mektûbê de hatiye? Di ber digerin. Dotmam jî apê kal jî ber Hesen digerin. Vir dawê de dibê Hesen ka hele hundir mektûbê de çi hatiye gotin? Hesen jî muhawele dike nebêje. Lê dawî lê zor dike dibê apo Temir Paşayê Milî Di mektûbê de yazmiş kiriye dibê tu bişîne bişîne, tu naşîne behd û qirarê Rebbil Alemîn e. Ez ê werim serî te li ezmên bifirînim. Ya tê têle Eyşana Narîn ji min re bişînê ya ez ê werim êl û eşîr ez ê talan bikim te bişewitînim. Te di vir de Hesenê Dêmezoxli bi wê birînê xwe radibe ban têle Eyşana Narîn dike dibê ka hespekî derxe hespekî ji min re hespekî nêre. Ez herim dost û hevalê min hene êl û eşîrê min hene ez ê herim bajarê Helebê kom kim. Eskera û şêr e. Ji bajarê Heleb ez ê herim bajarê Şamê. Dost û hevalê xwe, êl û eşîran jî ez ê kom kim, ez ê vegerim bajarê Êdîyamanê. Dîsa ez ê werim û derê cêşê xwe, eskerê xwe top bikim û ez ê hember Temir Paşayê Milî bisekinim. Ez nadim. Têle Eyşan û Narîn ez nadim lew vê seriya jî li ezmên bifiro.